Bo cara êkê ye li sinorê parêzgeha Duhokê tawanbarek bi kilête û serûçavgirtî hêrişê dikete ser dikaneka pareguhora li neşiya ji yasaya qurtal bît û tawana wî sernegirt. Berî çend rojeka rîdaneka hosa li Borsa Duhokê hatibû rîdan ku li Spêdayiyê evî tawanbarî karê xwe kiribû qesda nivîsîngehekê biket. Tab'an ev tawanbare ev nivîsîngehe ya destnîşan kirî beringê bi du sê cara yê çoy cih yê keşif kirî bi xwe telefona nivîsîngehê ya birî îstîdadê xwe yê wergirtîn ku rojekê bi xwe ixtiyar ket vî karî rabitin. Roja rîdanê em çûn me keşfa xwe li wê rê kirî û kamêrê wisa diyar kirî ku keseke cilkê xwe yê diguhartîn heke em jî wekî şerwalekî û dersokekî û kilavekî kemameka xistiye devê xwe. Egerê wê xir ew bû ku çi melamehê tu diyar nebin. Her wisa karê xwe kiribû demancek berî çend rojeka kirîbû kelepçe me bi destî wî dayî girtî. Her wisa piştî rîdanê evî tabloya sarî jî ya guhartî ji Duhok kiribû Hewlêr. Me bi rêka de'mandina sarê me zanî ev sare ye û piştî me zabit kirî biryara dadwerê vekolînê me li sqewê serra kir jimara Duhok ya derketî. Ev tawanbarê he li dem li dest hewl da qurtar bit. Fe'len çend rojeka li me berze bû bes me birayê wî û pismamekî wî wisa desteser kirin harîkar bûn digel wî de veşardina vê tawanê. Piştî me ev her du kese desteser kirîn û tewqîf kirîn di biryariya dadwerê vekolînê. Piştî sê çar roja ev tawanbare me desteser kir û dan tawana xwe kir û egerê vê tawanê jî diyar bû ku mihtacî para bû. Çar roja berî rîdane min wekî dibêjim mihtacî pareyê bo min çêbû û min ezir tendê da kir ku di vê rekê şêm û meselen biçin diziyê di borsê pareke wisa dest xwe ve bînim. Min ezir tendê da kir min pêdivî bi xetekê heye. Wekî seyarekê û seyare min dest xwe veyna ji dev pismamê xwe û seyare da ev min û min reqemekê tezwîrî jî çêkir. Her cihekê ez çûmê min reqem her jimarek min ya dikanekê yîne cuda cuda. Sîleh jî min hebî berîngê, berîngê bi seyê ve min xwe sîleh kirîbî. Du şeva berê rîdanê ez çûme bi şev ez çûme borsê min du sê jimarek dest xwe veyna îno îne. Yek ji wan jimare ew bû eva cihê rîdanê çêbûy min bi şev telefona wî kiriye û ez wî nanyasim. Min telefona wî kiriye min gotiye min hindek pare dibên û me sefreya heyst pêdî ez diçime Erbîlê. Gotiye em saet 11:30 dikanê vedikin. Min cîka gotiye saet 11:30 direng e hema pêle. Wê got ne, got ez ê ji ber têm ka ma tu te çi heynd vet direst e. Min jî gotiye heta sibayê 7:30 ez telefona te kim. Bi roja paştir min 7:30 telefona wî kir. Min gotê ez te çi mêrê heta tu têyî. Bû heşt geheşt te wêrê. Dema hatî ez çûm jor ketim ew kete ber singê min û bû min mufacee çêbî. Min hizir neke dikevî te ber singê min. Min hizir kir dil pişt kursîkê daniştî bîtin. Min dest tavê te debancê, wî jî dest tavê ji te debancê û debance di navbeyna min de min kêşa wî kêşa ke nem ew ê dîfaê ji xwe diket. Min jî pê kola hindê kir ku debance bi rakêşmê. Debance du telqe ji teqiyan. Min pê kola revînê kirî ewî ez girtim û debance ji min wergirt du sê. Wekî dibêjin du sê zarbe bi devancê li serê min dan. Ez şiyam pirevim, min xwe ji destê xwe qurtal kir. Seyara şûrkirî bû. Dema ez çûm êrê seyara şûrkirî bû. Û min pê kola revînê kir, ez çûme cihekê bê kamîre ku ez seyarê lê birawestînim û derkevim ji bajêrî. Min qesta Diyana kir layê Sîdekan.